Action! Herkes amade be. Hazır bin. Bedek, bedek. Hazır. Bedek. Silav dema we bi xêr be temaşevanê delal. Bernamaya vîdeoya Şadariya Teze bi xêr hatina we dikin. Babeta bernamaya me îro dereqa derêner û berhemdarê sînemaya Kurd Kamîran Bêtasî ye. Hogirên hêja ji kerema xwe bibin aboneyê vîdeo blogariya Teze ya kanala YouTubeê û Facebookê. Destkeftên gelê Kurd di warê sînemageriyê û şanoyê de her car cihê dilxweşiyê û serbilindiyê ye. Gelek ji we dizanin fîlma yekem ya ku wekî sînemaya kurdî hatiye nasîn Zerê bû di 1926 ê de Ermenîstanê hate kişandin û derênerê fîlmê Hamo Bêgnazaryan bû. Lê belê tenê di salên du hezaran de sînemaya kurdî wekî hunerek naskirî dest bi vejînê kir. Sînemaya kurdî şêla çarenûsa kurdan ve wekî mirovên bê dewlet hate çêkirin. Fîlmên kurdî de tim û tim gilî û gazinên civakî, zilm, îşkençe, binpêkirina mafên mirovan û jiyana xerîb têne xuyakirin. Sînemaya kurdî ji bo kurdan xwedî girîngiyek mezin e, ji ber ku ev derfetê dide ku bi rengek hunerî balê bikişînin ser rewşa xwe. Lê belê ji ber zordariya rejîmên dewletên serdest Fîlmkirin tiştekî hêsan nîne. Ji ber vî yekê piraniya fîlmên piraniya fîlman li sirgûnê têne afirandin. Mînaka wê ya çêtirîn jî Tirkiye ye ku nedihîştin ku Kurd bi zimanê dayikê biaxivin ku geşedana fîlma Kurdî dijwar kir. Yek ji bavê damezrênarê sînemaya Kurdî kesê tê ku îro jî şêla fîlmçêkirina Kurd ve tê ecibandin Îlmaz Guney ye. Tevî hemû qedexeyên ku ji hêla hikûmeta Tirkiyeyê ve ser wî hatine ferzkirin jî Guney di fîlmê xwe de kariye dewlemendiya çandên Kurdî nîşan bike. Ji bo fîlma xwe Yol, Rê, 1982 dan Çiqilê Palmayê Zêrîn Festîvala Fîlman ya Kanê wergirt. Hêjayê gotinê ye sînemaya Kurdî bi rastî jî deyndarê Îlmaz Guneyê ye. Dibê bê gotin gelek sînemakêşên Kurd li derveyî Kurdistanê dijîn û dixebitin. Xebata berhemdar ya sînemageran Kurd di van 20 salên borî de festîvalên fîlmê yên navneteweyî gelek xelatên mezin wergirtine. Bernamayê vîdeoveşanariya teze îro mêvandariya derênerê û berhemdarê sînemaya Kurd Kamîran Bêtasî kir ku belgefîlm û fîlmên wî yên sînemayê di gelek pêşbirkên li ser asta navneteweyî de xelat wergirtine. Ev hev dide çîrokên rast yên civakê biriya fîlmên xwe bigihîne cîhanê. Cihê kêfxweşiyê ku derênerê ciwan Kamîran Betasî welatê xwe li Başûrê Kurdistanê dijî û diafirîne. Derêner Kamîran Bêtasî gundê Bêtasê ku girêdayî bajarê Zaxo ye 1972 de di nava malbeteke kurdperwer û hejar de tê dinyayê. Hêj di pêçekê de ye bavê wî ji aliyê rejîma Baas ya Îraqê ve tê şehîdkirin. Ji ber dijwariyên jiyanê nikare dibistanê bixwîne. Sala 1986 an de dibe pêşmerge. Lê di zaroktiya xwe de her û her xiyala wî ev e bibe hunermend û biriya hunerê derd, êş û hezkirinên xwe bîne ziman. Wekî destpêk ji bo şanoyan awazan û stranan berhev dike. Lê Kamîran Bêtasî xwediyê şereta huneriyê mezin dixwest hest û hezrê xwe bi riya hunera sînemayê bide der. Sala 2000 de cara yekem dest davêje kamîrayê û li gel hevalê xwe Kovan Salim yekemîn klîpa xwe ji bo zarokan çêdike. Ev destpêk dibe bingeheke xurt di warê derhêneriya wî de. Heta îro bi dehan klîpan ji hunermend û stranbêjan re tomar kiriye, hinek ji wan ev in, Canê, Abdulqehar Zaxoyî, Xêro Abbas, Ednan Salih, Grûpa Muzîkê Silêman Gulî, Sadiq Binavî, Îslam Zaxoyî, Dilşad Nêrweyî, Rêwîng Maltayî, Mihemed Silêvaneyî. Derêner Kamîran Bêtasî van sînoran jî derbas dike û çend karên belgefîlman dike wekî belgefîlma ser helbestvan Seha Sadule hevserê Sînem Xanê, belgefîlma ser Erdevan Zaxoyî, ser Eyas Yûsîf, ser Hesenê Cizîrî, ser helbestvan Xalis Xelîl, ser Çemê Xabûr. Lê ev kar jî têra wî nekir û daxwazê û dixwast van hezrên xwe di mejiyê xwe de derbazî nava cîhana fîlman bike. Ji encama kar û xebata wî ya bi rêk û pêk deriyê xelatan li wê vedibe û gelek xelatan vedigire. Sala 2010 de di yekemîn festîvala kurtefîlma Dahokê de xelata derhênerê herî baş werdigire û herwisa fîlmê wî Şeva Dirêj beşdarî gelek festîvalên wek Festîvala Hêviya Azadê li welatê Îtalyayê bû, Festîvala Sînemayê li bajarê Besra li başûrê Iraqê xelatê baştirîn derhêner bir. Dûra kurtefîlmekê Kamîran bi navê Refşan du xelatan wergirt. Sala 2012 de Batmanê yê Bakurê Kurdistanê Festîvala ser navê Îlmaz Gunê xelatê jûrî ji bo fîlma Sîloyet wergirt û sala 2015 2016 li Batmanê fîlma wî Şeva Dirêj dîsa xelata baştirîn fîlm werdigire. Niha em derbazî bal mêvanê me bibin. Birêz Kamîran gelek spas ji bo beşdarbûna we di vîdyoweşana Riya Teze de. Pir spas bo we, êvar baş bo hemû karmendên we. Spas bo van bîrhatên te înan bîra min. Bi rastî gelek tişt min ji bîr kiribûn lê ev tiştê te ji min re gotîn niha hatine bîra min tişteke çend sal derbas bûbûn. Kekê Kamîran em hêdî hêdî hemû yanî karê te keda te em hêdî hêdî bînin bîra we û bîra te û te pêşkêşî temaşevanê me bikin. Birêz Kamîran pirseke evlin wisa ne cenabê we çawa karî gelo ku piştî rewşa zarokatiya heqas dijwar da ji ber rejîma Îraqê dema ku hûn hê jî di pêçekê de bûn min jor jî got bavê we ji aliyê rejîma Baasê ya Îraqê we tê şehîdkirin piştî ku hûn temenê 14 salê xwe de bûn dibin pêşmerge, we çawa û kengê karî dest bi çêkirina fîlman bikin û çîroka we û sînemayê kengê dest pê kir û yekem fîlm we kişand kîjan bû? Pir spas. Bi rastî ev ev xeyal û çîrok û fîlmên tenê di serê me de man Tey çiqas zulm û zorî li welatê me hat kirinê. Cografyata me, gundê me li ber wê xeta sor bû. Em her tim me rijêma Saddam nedîtibû. Her tim çiyayî bû pêşmerge nav gundê me de bûn û gelek zulm û zehmetî me dît. Ser hindê re ji jiyana min ez bi tenê mam lê pîra me xwe dan kirim diya bavê min. Ew kom yani dijme te koma serhatî û çîrok û dastanên kurdî bûn. Her şev gundê me elektrîk nebû yanî televizyon tiştê wisa nebû. Dema ez berê pîra xwe de razam her çîrokê dastan û bîrhatinê xwe ev ew qewmiye serê kurda hat ji me re digot pir cara min xewn wek xeyal didît dema çîrok digotin ew dêw digotin filan digotin yekser hatin ber çavê min. Yanî pîra min weko qutabxaneyekê bî medrese bû ji min re, ji perwerdê, ji serhatiyan, ji çîrokan ev tişta hemû man serê min de. Lê min pir heş deng bêjiyê stranbêja dikir. Bi rastî jî em li Bêtasî bûn me gele cara pîra min yanî heke zaroka pere werdigirtin diçûn piskewê tiştek dikirîn. Ez Çi min patrî dikirî, min pîl dikirî ji bo radyonê, pir cara me guhdarî radyoya Êrîvanê dikir. Yanî xweşiya me dinyayê de ew bû li gunda. Bes her tiştê nexweş digot kelama kurda bi dawî hat yanî kuta bû. Ew gotina digotin yanî min got her zimanê me kurda her yanî pir kin bû. Yanî ew ew piça bi me dinyayekê hebû, ew strana kurdî ya tiştê xweş hemû li dev min kom bûn. Êdî min nizanî bi çi ziman bêjime xelkê min ev dî, min ev dî, min ev zurme dît, min ev dît. Min got riya baş ew e ez kamîreka fotoyê bi xwe peyda kim, ez fotoyan bigirim û bi muzîka çêkim. Heta hêdî hêdî ez vê qonax çêbûn 2020 de min û kak Kovanî me dest bi klîpekê kir, ew klîpa te jê behs kirî. Bi vê awayî ez hatime nav cîhana hunerê de. Êdî ew tişta li bîra min man, çi tiştê min zarokatiyê min nikarî ez bikim. Min min zarokatiya xwe xêr jê nedît. Min fam Çend salî bû kekê Kamîran? Kengî tu çend salî bû kengî te dest bi çêkirina fîlmê kir û fîlma pêşin kîjan bû? Ha film e ku sînema min 2010ê dest pê kir. Ew yekemîn film bû. Pes sala 2000ê min dest bi vîdeoklîpa kir. Ez şêm bêjim me te heta 60 vîdeoklîp min çêkirine. Ji bo hunermendên Kurd. Erê. Pes sala 2000 û Em ê bigihîjne wê derecê jî. Kekê Kamîran, çêkirina fîlman yanî cenabê te jî got wekî heqas fikir ev hizrê te de êdî dilê te de tijî bû heşê mejiyê te de gelo bandora derênerên Kurd li ber ser we hebû we hingî fîlmên Kurd da derênerê Kurd dîtibû hebû temaşe kiribû we. Ez tê bîra min ez dema zarok bîm min nizanim hezek heşt salî me ku fîzîk hebî dema filmê rehmetî Yilmaz Guney min dît Yilmaz Guney dibêjim ez tim dibêjim şahê sînema Kurdî ye. Yani dema me ew filme dît min got ev kîn ev mirovê te wekî me dijîn. Yani gundê wan ev zulm û zor filmî wî Umêd meselen Sinûr ev tişte min dîtin min digot ev kesên henê heşk min hest bi kes min re nedigot Tirkî diaxivtin bes min got ev Toma Kurdan em pir zarok bîn cama em ta dibin bajêrî me carekê tiştek wisa dît yan ji kenalekê filan. Heta ez mezûn bûm berê xwe de Yilmaz Guney yani ez çira li Bakur nejiyabûm bes wisa min fehm kir ez ez li nav kolanê Amedê de li li her gundekê Bakurê Kurdistanê ez tê de jiyam bi riya Yilmaz Guney min zanî yani ew zulm û zoriya li wan hatî kirin. Ew yani tesîra Yilmaz Guney pir mezin bû bi rastî ji li min kir. Yani te ew Belê, yani tesîra fîlmên Yilmaz Güney li ser we pir mezin bû herî kek yani kîjan fîlma wî te dîtibû kek Kamîran? Min filmê tî pir berê xwe danî wî wextî de filmê Umêd min sehd kirê, Seyîd Xan min dîtibû, Sinor gelek min hejê kir, yani pir ew dîmenên şivanekê, malbatekê, konên Kurdî û dema çil Enqerê û filmê dawî filmê Yol û ew yani hemû filmê ez dibînim behra pitir min filmê wî dîtin min ji hez dikirin taybet ev ê bi jiyana Kurda ve girêdayî. Gelek spas. Û heta roja îro çend fîlmên we hene û bi hemîrî hûn kurte fîlm amade dikin gelo yanî fîlmên we yên demdirêj hene kekê Kamîran? Mixabin heta nika derfet bo min çênebûye ku bo filmê dirêj, filmê dirêj bi rastî boceyeka mezin e dîtin. Lê mixabin rastî jî peyv û gotinên xwe li gel min kirin ez zor spasiya wan dikim sînema Duhokê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê 2014 ku dora min bî ev filmekê her nexist têra derhênerekî dişê derhêner digirtin filmê dirêj çêdikirin boce didanê. 2014 pê ve ev reşeba ev DAIŞ'ên pîs hatin bûn bela serê welatê me. Te zanî vija rih bû yani riha xelkê me çû. Êdî meselen aborî gelek têk çû û heta niha jî tu zanî rewşa Kurdistanê roj bi rojê meselen aborî têk çû. Heta nika derfet çênebû. Vija ser vê yekê re jî naxwazim bisekinim. Heke ez kurte filmekî çawa çê bikim gelek re heval hatine meselen dibêjin xwişka Narîn Narîn Nadirova. Em ê dereqa Narîn bi xeber bin ez ê daka pirseke sa dixwazim bidim kekê Kamîran. Yani hûn yek ji van derêneran in ku li Kurdistanê we fîlm kişandiye. Hûn dikarin qala zehmetiyên kişandina fîlmekî yanî li welêt bikin. Dema we vî fîlm kişand hûn rastî kîjan astengiyan hatin gelo yanî çi problem çêdibûn? Belê, belê xan zanî problema gelek li Kurdistanê. Zanî film pir zehmet in. Film ji yekê naqede gerek grûb be. Heta niha ji Kurdistanê zanî ev çend sal bin zulm û zorî û gelek tesîra dînî û civakî hebû ku huner ne gelekî baş bû enî sînema tiştekî ne gelekî baş bû nav xelkê me de tiştekî kirêt bû şerm bû wextî de enî dema behs kirin rejîma Saddamî Yani wisa çêkiribû ku sînema çi tiştê kirêt tê de hebe. Ji xelkê me ji behindê wê yekê ciniqî bû. Em jî meselen em negeştine wî astî ku sînema. Devera me taban Iraqê hemî li Kurdistanê pêş bikevitin. Heta ha berî çend salaka jî berî niha jî stafê me piraniya wan hevalê me Kurdên hevalê me ji Bakur tên ji ji Îranê tên, Elman tên, Nerwîcî tên, stafê hevalê me derhênerê bên ku stafekî biyanî gel xwe tînin. Hê ji li Kurdistanê têra nekiriye ku kamîreman yan ya ronahiyê yan mikapê yan keçikên ekter yan lêstikvanên baş heta nika ji em pir wan zehmetiya dikişin. Ser vê hemû re ji sînema nebûye meseleka pîşe bûye wek kargehekî ku salên sînema hebin pare verin. Pera pê ve nayê tevdîrê. Tenê filmê me ji bo festivalan. Li ku şikir dehokî festîval çêdibin festîvalê yanî ev kultura kultura sînema îdî hêdî dibê gerekî koka xwe berde yanî îdî xelkê Kurdistanê jî hînê yanî hînê sînê yanî îdî curekî din wê vê evê dibînin lê ez dixwazim pirseke wisa bidim kekê Kamîran yanî niha Fîlmên we xelkên Kurdistanê çawa pêşwazî kirin? Yanî gelo ev sînemayên Kurdistanê de hatine pêşandan û yanî kîjan welatin hatine pêşandan? Ez fîlmê we yanî Kurdistanê temaşe kirine televîzyonan de yan jî sînemayê de? Xelkê me bînerên filmî pir hene. Xelkê me yê Kurdistanê van gazinda dikin bi em filmê me nabînin. Filmê me kes kes nabîne. Filmê me em çi dikin? Tenê me dergehek hebû ew jî Bîstavala Duhokê bi rastî spas wan dikim. Ew rêyeka baş bû bo sînemakara ku hemû sînemakarên Kurd li hevdu civiyan. Çend fîstevalên Kurdî hene mala wan ava li Silêmaniyê hebû, li Batmanê hebû, li Londonê heye, li Berlînê ev salek baş bû. Yani ew rêke me heye bi wê rêya fîstevala em nêzîkî hevdu bibin em sînemakarê dû. Yan wek dî me salên sînemaya bajarê Zaxo Çin bijme te nifûsa wê 300,000 in, saleka sînemayê tê de nîne filma tê de nîşan bidin. Li Duhokê ez bawer im li molekê tenê heye. Na, pir zehmet e. Hêj welê nehatiye yanî ku xelk fêr bibin çine sînemayê an hin salên sînemayê çênebûyne workshop gelekî kêm in yanî hêj sînema pêş neketiye. Qedera me hunermenda ev e. Dema şerek çêdibit mecbûr e Yani bo me giringtir e yani ew çekê pêşmergê me berevanî ji me bike ku pera bidine filman dijî. Muhîm e jî yani rastî keltûr gele muhîm. Em hêvî dikin, hêvî dikin hêdî hêdî wê ev pirsgirêk jî bê safîkirin. Ez dixwazim naka dereka fîlma we ya ku fîlma we Silhouette Sala 2010an yekemîn festîvala kurtefîlman ya Duhokê de xelata derênerê herî baş wergirtiye. Yani ev yekem car fîlma we beşdarî festîvalê bû ne wisa kek Kamîran û naveroka fîlmê çi bû gelo? Naveroka vî fîlmî çîroka wê her min çêkiribû ku zarokek bê xwedî dimînitin ew diya xwe tenê bavî dimiritin. Vêca kes jiyana wî pir zehmet kevit. Ew zarok her tim digirî. Hevalê bavê wî tê berê xwedê ew zarok digirî. Nizan çawa alîkariya vî zarokî bike. Diçe diçe ser goristanê li wir tabûta bavê wî tîne dike dergûş. Evî zarokî tê de dinivînit. Mebesta me ew bû ku bo hemû cîhanê ku tu tankekê çêbikê yan tu kilaşinkofekê çêbikê tu piskletekê çêbikê tu dozerekê çêbikê rêxweşkirin bit yanî alavên mirinê ji bo jiyanê pêk bîne ne ji bo şer û cengê. Navarok ev bû ew filme ji her piştgîriya Daîra Sînemayê li Duhokê bû xwişka Viyan Mayî midîra sînemayê bû wî wextî de. Ewî piştgîrî kir û fîstevaleka êkê çêkir û hingê navxweyî bî. Pişt re fîstevala internasyonalî dest pê kiriya Duhokê. Belê, Min wî wextî de jî min sêx belê e. Wî wextî de min ev wî fîstevalê ya Silûy min sê Batmanê xelat ne dibû. kekê Kamîran me jî got Batmanê vaye dîsa ev fîlm Dîsa ve ewî filmî belê me li Hevlêrê, li Batmanê, li Dubey, li Îmaratê, li Ereb erê li Dubey jî me xelatê eynî jûrî pê werikir. Yanî bînerên ereb biborînin çawa fîlmên kurdî qebûl dikin kekê Kamîran? Rastî jî ez mam tiştekî dem peyda bû dema çûme li Dubey ewan ereba bi rehek dî bere xwe da. Me her dîsa ve film bi navê Iraqê bû ne bi navê Kurdistanê bû. Bes ewan digotin gotin digotin çîrokên we Kurda Gelekî ecêb e. Location gelek ecêb e. Dema filmê min Siloyê dî, min Siloyê çi lê kir bû hemû çiyayên bilind û baran. Hê diman ecêb girtî got ev Iraq e min got ne ev Kurdistana dikenîn got yanî Kurdistana Iraqê we çiya hene min got e çiya me wisa nin min got em cuda ne min got cilê me cuda ye zimanê me cuda ye hemî em cuda ne ji him kutekî bêjin hûn Iraqî ne yanî hîn me pê ve dikin me çirêvî nîne. Birêz Kamîran Kamîran qasî ez dizanim cenabê we dîsa beşdarî Festîvala Hêviya Azadiyê li welatê Îtalyayê bû. Di Festîvala Sînemayê li bajarê Besra li başûrê Iraqê we xelata baştirîn derhêner bir. Yanî kîjan fîlma xwe we beşda yanî pêşbaziyê binêran kir? Dîsa Silûyet bû gelo yan fîlmeke din ê? Ew fîlmê Silûyet bî hingê min beşdarî li Îtalya jî pê kir û me li Dîsa ve li Batmanê li Dubey ew Silwî pişta şeva dirêj filmê min hebû. Vê şeva dirêj dîsa ve ez beşdarî gelek fîstevalên mezin bûm li cîhanê û gelek xela ji me pê wergirtin. Ez li li Amerîka dîsa ve li fîstevala Clermontê fîstevaleka herî mezin e ya short filma li Fransa bû. Me beşdarî pê kiriye. Beşdarî van fîstîvala bibû? Belê ez Ya Fransa jî. Ya Fransa. Ya Fransayê û dîsa eyn ew film ya Amerîkayê li Tûnisê me xelat biriye dîsa me erê li Swêdê fîstevala Malmo me beşdarî kir. Min çawa ev yek Min belav nekiribûn. Min belav nekiribû. Dîsa ve li xelatê baştirîn film li Londrayê yê filmê siyê min dîsa li Londrayê biribû. Berlînê jî. Berlînê jî. Berlîn na Berlînê beşdarî me kir ya Kurdî bû. Bes li Londonê me biribû ya dîsa ve ya Kurdish film festival bû ew jî. Min bi rastî jî min dema min film çêdikir cara welê hat yanî demekê de 6 7 festival bûm. Ez diçûm yekê min nikarî biçim hemûyan. Û ew me tişte rastî jî yanî me tenê rêya festivala hebû. Me sînema nebû filmê me nîşan bidin filan e. Me pir hez dikin yanî her xweşiya me ev bû em beşdarî festivalekê bin û tenê em bên ser stêjê em baxwe bêjin em Kurd in. Ev tiştekî mezin bû me ew xweş bû. Saeta we xweş. Her kurte fîlma we yanî bi navê Revşan jî beşdarî gelek festîvalan bûne. Her çiqas ez dizanim ne du xelat wergirtine Birêz Kamîran. Belê Revşan belê ev Revşan ev filme min pitir ez şêm bijime te ji bo Kurdistanê bû. Meseleka tund û tujî ser jina bû. Naveroka wê çi ye kekê Kamîran? Naveroka vê fîlmê. Ev Rewşen keçeka Kurd e dengê wî pir xweş e. Belê. Dîsan dengê pir xweş bû navê hevala me Perîşan bû. Kurda me ya Êzidî ye dengê pir xweş e ew tê de leystiye. A we ser vê çêkiriye erê yanî ev prototîpa vê belê. Vêca xwaze dengbêjiyê bike dengê pir xweş e û bavê pir strana hez dike bavê qebûl nake strana bêje. Lê birayê wê diçe muzîkê birayê muzîkê lêxe strana bêje biz kurre azada bila biçe çina bi tu keçê tu biçê. Keçê xwe nedihişt. Erê ne teşkiça wî strana bêje. Vêca ev ev lîstikvan ev lîstikvan kî ye keç Êzdî ye yan Êzidî ye navê Perîşan e xelka Şaye. Erê rola Rewşanê dilîze. Xwe erê ev rola rola Rewşanê gelekî xweş e. Heyf bal me daka tune em ê rojekî jî gudariyê Rewşanê bikin. Ez ez te re bişînim la. Belê se gelek spas pêş da. Kekê Kamîran gel ku hin fîlman dikişînin û ji bo fîlmên xwe senaryan jî dinivîsin. Temen demê de hûn wek aktyor jî di çend fîlman de lîstine. Wênakêşiyê we jî mijûl in. Yanî sala borî pişengeyek wênayên we hate organîzekirin. Di van yanî di van janrên hunerî de gelo kîjan bêtir bala we dikişîne? Hûn xwe kîjan janrê de rehet rehet hîs dikin? Niha em vîdeoyê ji pişengeya wênayên we jî temaşe bikin kekê Barûf. Dê me re biveşîne fîlma pêşengehê û kîjanî tu tu daha zêde xwe yanî rehet dibînî. Ez bi te bi rastî jî ez gelek hez derhêneriyê dikim û çîrok nivîsiyê. Bes çi ye ez wextê xwe vala dibînim. Ez dibînim çima jiyan kurt e. Her tiştekî hunerî mirov ji xwe tomar bike pêletin baş e. Heza min heye ekteriyê, heza min heye meselen fotografiyê, ez dîsan derhêneriyê bikim nivîsînê beşa bo min xweş derhêneriyê ez bikim yani ew tiştek bo min pir balam ev ev da yani ya derhênerî daha zêde hez dike erê derhênerî pitir hez dikim Na ez. Kekê Marûf re. Kekê Marûf kerema xwe tê vê vîdeo ya pîşengeyê biveşî. Ev na ev nîne Kekê Marûf. Ya pîşengeyê ev belê ya pîşengeyê berde. Bira temaşevanê me bibînin wekî Kekê Kamîran ne ki tenê derênerî dox yanî keda wî heye vê nakêşiyê de jî pir mezin e. Dema bûyerek çêdibit ez fotoyê ji hez dikim mesela ez bo tarîx bimîne. Belê. A ew erê kekê Ev e. Belê ev pêşengan bibû. Ev hemû hemû bênayên cenabê wan e erê. Belê ev Kurdên me ê Şingarê ne. Dema komkujî ser wan hatî hatine. Malan de dijîn erê ev jî. Ev. Ev zarok hemû. Saeta te xweş kek Kamîran. Gelek spas ji bo vê keda te gelek gelek. Hemî zarokên me Kurdên Şingarê Êzdî bûn. Pir zehmet dîtin. Yani dema çûm nav wan de min got ez vê tomar bikim. Çend kîjan bajarî de çêbû ev pîşenge Hevlêrê? Ne li Zaxo min çêkire. Zaxoyê çêkir. E min li Zaxoyê çêkire. Ez çêm bêj min Temaşevan jî Erê min pîlanek heye ji bo foto. Teqrîben ez çêm bêj me te nêzîkî 700 700 rismên baş me hene zarokên êzdî kalên wan a. Min got heke Xwedê Teala hez bike rojekê înşallah wê çêbe şingar. Dîsa bibe şingar. Kekê Kamîran tu gelo dereqa yanî dereqa komkujiya Şengalê cenabê te gelo tiştek amade kiriye yan planê te de heye yan te çêkî? Heye. Mesela ev min ev hemû ev fotoyên bînê hemû vîdeo jî hene. Ji bo belgefilm hazir kirîne. Erê min her foto jî digirtin, min got belgefilm vêk. Min got rojek ez biçim Şingarê heke Şingar çêbû Şingara cara ez van foto 700 700 ez ma deynime ser cadên Şingarê her kes bir xwe bibînitin dema ferman serê wan hatî. Belê. Lê cenabê te dixwaze fîlmek jî amade kir te pêş de gotibû bû pêş de gotibû min wekî ya hûn gerekî ser montajê bikin derê fîlmeke saet. Belê Dîsa ve filmeke Mezopotamya taybet ji jiyana Êzidiya ve girêdayîn ya Şingarê wan a. Taybet hemû Kurdistanê taybet li Şingarê. Lê heta qonaxa montajî de ye niha ew maye sekinî em hêdî hêdî bê dest pê bikin ew wênegirinê xilas bûye. Bes dîsa ve jî belge belge filmek diye û filmek dî min hazir kiriye min nivîsiye White Land Welatê Spî her ser jiyana jineka Êzidî. Ser jiyana Êzidiyê nerê Şengalê we Belê, e, belê, belê, e. Yani em yani sala tê sala 2021 de yani em dikarin wê keda we yani fîlma we bibînin birêz. Wala xwedê hindek pirsgirêk hene meselen aborî wan filane ez kes hel bikim ez hez dikim yani ez ê hewl bidim. Em darî hinek alîkarî ji Kekê Kamîran tê zanîn wekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî min cîkî xwend her sal ji bo çêkirina fîlman pere gelek zêde diqe yanî cuda dike her sal qasî 3 mîlyon nîv dide derêneran vî pereyî fîlmên çawa çêdibin bi gor we û berhemên baş çêdibin gelo yanî hinek got hinek ciya min xwendiye wekî fîlmên çêkirî ne hêja bûn yanî fîlmên baş çê nebûne û saziya alî hinek fîlmên yanî ne hêjayê van xercan bûne nizam çima û saziya alîkariya sînemayê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê li gor ve yanî çawa dixebite û hûn alîkariya wan distînin gelo alîkarî didine we ye fînansî? Ez dibêjim heta 2013 jî teqsîr nekirin Herêma Kurdistanê hikûmeta me. Alîkariya pir derhênera kiriye. Lê pir derhênerên ji wan jî derhêner bûn. Ez bawer im filmê wisa çêkirine mirov şanazî û serbilind e bije ev e filmekî kurdî ye. Û piraniya filman ji wan jî ne film heyf mixabin. Bije em wî wextî de ew sîstem rexne dikirin belê bi xwend hebûn hebûn. Yani ew balansa baş nebû çima ev evî baş çi nekir çima ev heq bî yan neheq bî ew tişte hebûn tu zanê hebûn. Bes 2014 hirde êdî ew îmkaniyet neman hikûmeta Herêma Kurdistanê ku wisa boceka mezin alîkariya filma bête kirinê. Yan ji ber hingê texsîr nekirin. Lê we qe alîkarî standiye ji dest yanî hikûmeta Min ji bo short filma du kurte film, filmê Siloyî jî û Şeva Dirêj û wala sê film eynî dîsa sê film min ji hikûmeta Herêma Kurdistanê. Pare wergirtibûn 2004 Berê dinê wan fîlmên dinê kê alîkarî û bi xercî xwe hûn wan fîlman amade dikin belê erê. Ev fîlmên dîterî şer çêbû boce nemanê dî çekê rewş hate guhartin ji dil supasiya xwişka Narîn dikin Narîn Nadirove. Serekê peywend Kekê eşka dixwast pirs bikira yanî yanî ez jî pê hesiyam wek gote min yanî bank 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 bankî bankîrek û fînansîsta Kurd yeke serkeftî Narîn Nadîrova ji Almata Qazaxistanê sponsoriya fîlma we Rûmet kir. Rûmet. Destê wê sax gelo gelo çawa ev yek çêbû? Çawa dastê xwe da hev yanî ev tişt çawa çêbû? Eynî ev e dîsa wisa çêbû ez bawer im xwişka Narîn Kurdeka Narîn xanim. Belê xwişka Narîn e silavên germ ji bo wê. Xwişka Narîn bi rastî keçeka jêhatiye ji malbateka baş kurdperwer in gelek. Yanî kesên wisa ew diçin bizanin ka kurda çi heye kî baş kî çi kiriye kî çi nekiriye. Yanî bi hindê rastî jî gelek alîkarî hate kirinê xwişka Narîn ji bo hem bo gelek caran. Yek ji wan ez bûm bi rêya hinde hevala tiştê min dîtibû. Me hevdu bi rêya telefonê nas kir. Piştre gotî ez hazir im ku wekû piştgirî bo sînema kurdî ez alîkariya te bikim tu filmekî çêbikî. Gotanî filmê dirêj pir pere hebûn filan. Min got ez ez spas dikim. Short filmekê alîkariya min kir filmê Rumet ji dil spasiya wê dikim. Mala wê ava. Rastî jî rastî jî mala wê ava û bira saeta wê xweş û destê wê sax bin. Yanî ez dixwazim dereqa Narîn xanim jî çend gotinan bêjim dibe tevaşevanê we hinek nas nakin nas nakin. Dibê bê gotin Narîn xanim cara yekem e ku li seranserê Qazaxistanê îsal jineke yanî îsal jineke Kurd xelata herî mezin ya dewletê bi navê Birlîk ango Yekitî standiye. Cara yekem seranserê Qazaxistanê di nav Kurdan de kesetiya salê jineke Kurd yanî vê xelatê wergirt û Narîn Xanim keça serokê Kurdên Ermenistanê Kinyazê Hemîd û bûka akademîsyan û profesorê navdar Nadîr Nadîr Nadirove dê gelek baş be ku gelek karzasên me Wek wek mînak Narîn xanim ji bo wan bibe mînak ev jî alîkariya derênerê me bikin, hunermendê me bikin. Bi rastî jî wê qenciyeke gelek mezin kir û ez rastî jî serkeftina Narîn xanim dixwazim. Gelek spas ji aliyê xwe de jî erê gelek spas Narîn xanim saeta we xweş. Birêz Kaviran hunermendekî hunermendekî li Başûrê Kurdistanê ne. Ji Başûrê Kurdistanê ne. Gelo hene mijarên wisa ku hûn pir dixwazin ser van fîlman çêbikin û çi zêdeyî we diêşîne û ji çi hûn kêfxweş in û hûn rewşa welêt çawa dibînin niha kerem kin. Bi rastî em wê bêjin mesela ew tiştê mirovî pêşîne em çiqa çêkin çiqa bêjin ez barim bi salan filma çêkin trajediyet û çîrok û nexweşiyên derbederiya Kurda xilas nabe. Çimkî tanî Kurd pir bûn û li çar wel pênc welata belav bûyne. Tu bibînê berê xwe dê her malekê malbateka Kurd çîrokek tê de heye. Yanî yê ji şoreşê, yên derbederiyê, yên nexweşiyan û her civak meselen jina Kurd, keça Kurd gelek bindest bû. Yanî ev çend saleke baş bûye. Yanî hezaran çîrok hene. Mirov çi dan yanî çîrok xilas nabe. Ez bawer im Belê çîrok pir in belê belê pirsgirêk pir in yê civakî belê. Belê pitir heza min ew e ez ser êş û azarên welatê xwe şûr bikim. Ew pir tesîrê min dikitin. Yanî her dema ez çîrokekê çê bikim welatê min ve girêdayî be. Lê tiştê ku ji hûn ji bo ji wê yekê yanî kêfxweş dibin, dilşad dibin, tiştekî heye ku gor dilê we be yanî yan elbet yan hunerî dayerê civanên yanî huneriya wan heye yanî çi zêdeyî bala we dikişîne aliyê başiyê de. Yanî ez zanim êşa milet tu car xilas nabe dilê me de ye. Lê çi hûn ji çi kêfxweş dibin yanî hûn dereqa çi dixwazin dîsa fîlma çêkin? Xwedê derheqa wan filma em pitir ez hez dikim meselen ku li vir resenî xwezayeka baş maye, girêdana însana bi axa wan ve û evîniyên paqij hene. Meselen tu her tim dîtiye xortek şervan e yan pêşmerge ye hevala wî li bendê dimînite. Yanî her tim dizanit yanî ev ê henê şervan pêşmergeyeke. Ka îro siba wê çi bi serî bê û her dîsa jî berdewam ser hejêkirina wî dimîne. Yanî ew bala mirov dikêşîne ser. Gelek spas. Yanî niha hûn jî cenabê we dizane jî li Ewropa û Rûsya jî yanî rêze fîlm û dramayên televîzyonê pê televîzyona bandorek zêde ser jiyan û tevgera ciwanan dikin. Baweriya we rêze fîlmên baş û bi armanc wê bikarin bandorê li Kurdan bikin birêz Kameran û niha li Kurdistanê pir ciwan hene ku gelek fîlmên baş dîtine û bazara firotina fîlman bazarek pir qerebaliq e. Hûn vê derbarê de çi dibêjin gelo? Yanî ev fîlmên ku televîzyonê çawa dikare bandorê ser wan bike, ser ciwanên me, ne ku tenê ser ciwanan? Mixabin ez her tim dibêjim ew êk nehate kirinê ku bişên ciwanên me bi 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 xaka xwe ve girêdi bi riya dramayê wan. Heta niha tişt wisa me nîne. Heta niha ji televîzyonê me weşana wan a hemû drama biyanî ye. Keltûrê ereba, taybet tirka, înayekî de di mejê xelkê me de pir kesa navên kurê xwe rakirine qehremanê dramayeka tirkî ye. Meselen Mîr Elî. Geleka navê kurê xwe kir Mîr Elî. Mîr Elî çi kiribû? Mîr Elî yani yekî tirk tu hate ya Murad Elemdar nizanim yadî kî ji bona pir balkêş bûye filan e. Lê ew çîroka welatê xwe çê dikir. Zanîn hemû dinyayê welat her kesekê yanî hikûmet propagandê xwe bi riya dramayê dike. Meselen tu Hollywood bibînî Hollywood CIA ve girêdayî ye. Dema bivê welatekê bêxist filîma ser çê dike. Belê. Yanî eynî jî hatiye. Ez dibêjim ev çend sal e dijminên Kurda hatin bi tank, bi top, bi agir, bi asin neşiyan mejiyê Kurda bedil gorin. Bi rêya van drama, bi rêya van filma, bi rêya van televizyona pir tesîr li ciwanê me kirin. Mixabin. Lema ez dibêjim kekî Kameran. Yanî televizyonê Kurdî yê Kurdistanê van fîlman çêkirin ji bo jiyana rojane her ro. Yanî Eger pirsgirêkek yekî hebe gelo dema vê fîlmê temaşe bike bersîva gelek pirsê xwe jî bistîne ne wisa? Gelek problem merî dikare biriya van fîlman fîlmên televîzyonê. Rast e ne kekê Kamran. Sadê sadê ez pişte me gotineka Yani bol me ew tiştê ser tune ne. Nîne tune ne ne. Heta niha ji televizyonên me her tu berê xwe bidê şevê ez nîta çar drama. Taybet bi Tirkî. Belê, bixwazim. Fîlmên Tirkî bal bal me jî temaşe dikin kekê Kameran. Gelek hejman lê gerek em yê xwe fîlmê xwe jî çê bikin. Sonê çi ye? Fîlmê xwe jî yani diyar bikin. Tiştekê normal em hemû yani nabêjim te em car ne sakê kesekê bilan sakê yani Ez dibêjim hûn çi dixwazin bêjin. Rast e. Pêşî em kultura xwe bikin paşê ya. Bila kertorê me hebe. Piraniya dinya ez bawer im sîstemê wan a qanûnê de her dewletekê gerek 75 stadê berhemê te be televizyona te 25 stadê biyanî be. Yê me 5 yê me ye 95 biyanî ye. Belê rast e ez gotinê we razî me. Li gor we li gor we îro mirov dikare bêje wekî sînemayeke kurdî heye. Hûn îro ye û paşeroja sînema kurdî yanî sînema li Kurdistanê çawa dibînin birêz Kamîran? Wala Karin bêjin sînema. Ez dikarim bêjim derhênerên Kurd hene, filmê Kurdî jî hene, bes sînema Kurdî nîne. Yani hiç çênebûye sînema Kurdî. Sînema Kurdî yani sînema belkî hinek min rexne bikin bi çawa tu ez bêjî. Sînema ne ew e ku ez filmekê çêkim çar hevalê em çar filma çê bikin. Sînema divê her bajarekê 20 salonê sînema hebin ser goreyî nifûsa wan a. Divê me filmên tirsê hebin, me filmên komediyê hebin, me filmên animation hebin, me yani ev tişte hemû te hebiş ku tu bêjî min sînema heye. Me studiyek nîne. Me heta li Kurdistanê me kamîrê wisa ji vê dimayê kir disê kamîre peyda bûne Alexa filan hatiye em filma pê dikişînin. Heya niha em me tiştê wisa nîne ku filma pê çê bike. Li heyf jî ez bawer im ji derhênerên pir baş hene Kurd hevalê me filmên baş çêkirine, filmên dirêj çûne xelatên baş wergirtine, navê xwe li cîhanê peyda kirine. Lê ku bêjin sînema me li Kurdistanê heye, gelek car heval dibêjin heke wisa bi rewşa sînemayê xirab ya Kurd e. Yê min got ma kengî çê bûye heta xirab e. Yanî wî dere yanî wî derece wî warî de hinek xebat pêwîst e gelek xebat li go yanî birêz Kameran derhênerê Kurd bûne xelatgirê Oscar gelo. Yanî sînemayê dinyayê de sînemawanên Kurd yên bi nav û deng hene. Xêncî Yilmaz Güney. Na. Hêj negihiştine mesela ku hatine belkî nêzîk bûne bû pêşbirkê filan pes negihiştine wê astî ku ez nizanim heta niha ku ez nas bikim xelatê Oscarê birîne. Beşdar dibin mesela festivala Cannesê li Berlînê festivalên baştir diçin mesela ku negihiştine wî astê ku xelatên Oscarê. Hela tu denerî Nexwe. Lê yanî na birêz Kameran heke ez ne xelat bim çend sal berê fîlmek derêner yê Kurd sa sa Sayîm Xelîfe yanî ji bo Oscar hatibû nomînasyayê kurte fîlma Erê erê Gelo evî stand ev Oscar yan na ev zîdî Çûbû ketibû tu wê pêşbirkê de yanî pêngaveka gelek baş çûbû lê mixabin şans neyînayê. Yani filmî wana yanî mixabin yanî. Bi rastî jî tonê ez hez dikim ez wê bizanim xwezî bila baş xelkê me bînerê me çê bibe ku filmê Kurdî cihê xwe bigire nav xwe nav me de. Oscar ew jî were. Heke esas nebe me çawa çi Oscarê jî. Û teqîm ne ew e jî ku île biçe Oscarê jî. Bila yani sînema Kurdî çêbe, xelk fêr bibe biçin pêş sînemayê, salon sînemayê, derhêner ew produser bikare salek dî filmek dî çêbike, berdewam be. Heke derhêner her 4-5 sala filmekê çêbike ji sînemayê dûr dikeve, bînerî bi xwe venegire pir zehmet e. Yani pêngava yekê ku em nav xwe de çêbikin, em sînemayê di mala xwe de, bajarê xwe de, welatê xwe de çêbikin, ew rojê werin. Paşa roj genç û pêş bikevin, wê bigihin inşallah wan hesta. Gelo navbera cenabê we û derêner û hunermendên Kurd de têkiliyên we bi hev re hene birêz Kameran? Têkiliyên we derênerên me hunermendên Kurd re hene? Cardî ji min Silêmaniyê min zê xelatê Rûdawê bir baştirîn ku belgefilm peyva min ev bû. Min digot ez bi rastî tiştek ecêb mayî dimînim. Hevalê me derhêne ji Kobanê be, ji Amedê be, ji Silêmaniyê be, ji Sine be, kî be dema em hevdu bibînin dibêjin ev 10 sal 20 sal birayê hevdu ne bi hev re ne. Em pir ji hevdu hez dikin. Ez bêjim min digot ez hêvî dikim siyasetmedarên Kurd a ka em çawa sînemakar nêzîkî hev in em hêvî dikin hûn jî wisa nêzîkî hev bin ji hev du hez Erê erê bale hevana ji hejab Îro karî navê derênerî sabê jî Kurdê derênerî Kurd yanî ku fîlmên baş dikişînin hene yê sakekê kamêran. Xwedê ez erê erê hene. Zanî ez tirsim ez navê hindeka ji bîr bikim. Ez nevêrim hemû wa bêjim. Ez yanî ez bêjim ne ku ez ez bîr bikim. Mesela hene û gelek in. Ez bêjim Kak Şewket Kak Sehîme Husên Hesene Huner Selîm Mano Xelîle heval pir in Xwedê ez daxwaza lêborînê dikim yanî belkî hemû dûya dextîyan neyne bîra min an derhênê pir baş me got bal cenabê we yanî hezra peydakirina klîpa stranbêjên Kurd pir diyar bûbû min pê da jî got ve gelek klîp amade kirin û klîpên stranbêjan gelo klîpên klîpa we ya hezkirî kîjan e gelo îro bi destûra we hebe em ê niha klîpekê ke we re berê temaşevanê xwe bikin ya belê givara jî spas gelo pêşî ez dixwazim bêjim yanî klîpa gelek ne klîpê wa kekê kaviran. Belê ez şêm 60 klîp 60 65 video klîp min çêkirine ji bo hunermenda. Destê we sax bin. Kekê Marûfê bi klîpa we ya Xêro Abbas da ku em pêşkêşî temaşevanê xwe bikin. Kekê ka Marûf ji kerema xwe em guhdarî bikin. Ew jî xebata we ye. Biçûkê canê hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê. kêcanê hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê biçûkê canê hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê zor dest û xwîn me nadin mecalê şêrên dalalê nadin mecalê zor dest û xwîn me nadin mecalê şêrên dalalê nadin mecalê. Dîsa hawara Dîsa hawara Tev dişewitin Kavir û dara Rojhilata navî Tev kul û birî Zarok şewitin Hemû tev digrî Biçûkê canê hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê biçûkê canê hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê zor dest û xwîn me nadin mecalê şêrên dararê nadin mecalê zor dest û xwîn me nadin mecalê şêrên dararê nadin mecalê. Klîpek çiqa hestiyar bû. Destê we sax bin. Bê şirove, bê şirove. Xêrû ji tiştek xweş çêkiribû. Rastî ji stran ya rehmeta Xwedê lê bît hunermendekê Bakur dilgeş bû, Hozan Dilgeş. Straneka kevin bû. Ka Xêrû pir xweş got. Me got carê xwe dem vê klîp bikin ji bo zaroka wan. Kekê Kaviran ev keça we bû daviyê. Belê ev rûgeş keça min a biçûk bû. Rûgeş belê we îro nasya me da birasê we pê bike. Kek Kaviran ez niha tiştekî bêjim temaşevanê me bê ecêb mayî bimînin. Daqa pir civanî delal bavê heft zarok anî. Mirasê te zarok bike. Dizanim pir biçûk bû tu kengî zevecî. Kurê te yê mezin 26 salî ye yê biçûk 9 salî ye. Bira ji te re 70 salî bûn kek hemû dera Kurê te mezin çi ve mijûl dibe kek Kameran? Xwedê ew ji xwe Ew jî wek te dixwaze sînemayê na? Na ew kedê dike. Ew ji xwe re dijîtin ji bo xwe kar dikitin. Aha. Birazê ve zarokê ve bike. Bi rastî jî ez ecêb mayîm mam. Birazê we zarokê we bike bira saeta we yanî bira arpayî hebe şîrnayî hebe û hûn tu derdan nebînin. Birêz yanî hêşka min ev fîlm dît ez bin bandora wê fîlmê de wê klîpê de me. Yanî birêz Kabîra naka wê demê çi cure fîlm hûn dixwazin paşerojê de çê bikin yanî armanca we çi ye ji fîlmên we hûn dixwazin çi ji me re bêjin di rêya fîlmê xwe de pêşeroj yanî çi berhemên we yên nû hene û niha hûn ser çi dixebitin çi dixwazin bikin? Ez niha ev çend sala derbas bûyî min sînaryoyek nivîsiye, filmekî dirêj e saet û nîv e. Ew film jî li ser jiyana Kurdistanê û pêkvejiyanê ye li hemû pir ol tê de hene, tey pir milet tê de hene. Ew film jî me pêşkêş kiriye Daîra Sînema Duhokê alîkar bûne me pêşkêşî Hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye lê bo cayê pir e. Em li bendê ne soz dane me gotî her wextekê meselen bo cins filma werin em alîkariya te bikin ez li wê bendê me. Lê fîlm yanî ev belge fîlm e yan fîlm e yanî? Ne ne ev fîlm e. Ji xwe ev fîlmê dirêj e, fîlmê min ê ew xewna min e çend sal ez bendê bûm fîlmekî wisa sînemayî çêbikim. Nava roka wê ji navê fîlmî ser malbateka We navê dî çêkiriye nav yanî bijartiye navê fîlmê? Erê, erê me ew ji Awazên Mirinê. Awazê Mirinê. Ev film çawa ne? Dengê çenga dêrê tê, dengê hemû diyaneta dikeve nav xwe de wek awazekî çêdibe. Lê hûn aktyoran birêz Kamîran, hûn aktyoran bi çi prînsîpan yanî dibijêrin? Yanî hûn çawa dibijêrin wan aktyoran? Yanî ez yanî mesela dema çîrok çêdikim xeyala min de ew kes tê karakter tê ber çavê min. Yanî kesekî çawa be. Mesela yekî wisa dilovan be, yekî dirrex be yan filan be, ev wî goreyî tê bîra min. Hine heval, hine kes em nas dikim, ew tên bîra min. Piştî em dest pê bikin, kastîng em dikin, em prova wan dikin ku dikare vê roleyê rabe, em bere xwe dinê. Eke baş be em wek dî jî nîne mesela ez dixwazim yek be bi rolê filmê min rabe, kî be kî be va ji min re nede ez yanî îleyek hevalê min be yan nêzîkî min be. Muhîm film baş derbas bibe. Lê kîjan fîlmê kurdî heye ku cenabê we begem dike û karê kîjan derênerê kurd û biyanî li we xweş tê? Yanî heye gelek fîlmek wisa. Ê biyanî? Li yê kurdî yê biyanî jî yanî kîjanî bê zêde yan kîjan fîlmê cenabê we begem dike yanî hez dike wê fîlmê û kîjan derênerê kurd û biyanî jî li we xweş tê yay siz mesele yek be yê du bin. Wala filmên Kurdî bi rastî derhênerê hevalê me exlebe hemû filmên wan min dîtine her yekî tama staylê xwe heye bi rastî jî yanî tu berê xwe de vî staylê vî cuda ye vî cuda ye vî cuda ye bes ez tiştekî ji te re bêjim heya niha ez gelek daxbarê Şalî Şafnî me yanî wekû sînema yanî wî wextî ez berê xwe dimê ew tiştê ew dibêje çîrok û filanê wî pir tesîr min kiriye li cîhanî. Belê. Wek dî hene film pir hene filmê ez pitir hez filmê Ewropî dikim bi rastî filmên Amerîkî wana. Kîjan yê biyaniya kîjan tu hez dikî kekê Kamîran? Wala ez filmê êdme ku filmê biyaniya ez pitir hez filmê Stevenî dikim ew Steven derhênerekî pir baş heye Amerîkî. Filmê Hollywoodê hez dikî? Filmê Hollywood jî hene filmê Hollywood jî hene mesela Filmê baş James Cam filmê James Cameronê rastî ye filmê wî pir fantazîk û xeyalê wî rastî balkêş in. Dibêjin heta niha fîlmên Kurdî yên ku festîvalan in û nebûne fîlmek ku di sînemayê cîhanê de yanî perayên peyda bikin yanî çima gelo sedema vê yekê çi ye? Yanî festîvalan de derdikevin lê yanî Nan nayêne pêşandan gelê sedem çi ye çawa difikirî? Muşkila em vê filmê çê dikin me ew ew mesela sonê film wekû kompaniyan in. Eger kompanyayek filmî çê bike pera li did vî filmî filmê actionî ye yan ji filmekî ticarî ye ji bo sîkê çê dike ku bînerî bi xwe ve girêdide pera bînitin salona. Em filmê me pitir filmên kurdî hunerî ne. Fete ji bo fîstevala çê dikin, nama digehînin. Yani ew filme her du film jê cuda ne. Filmê hunerî be yan jî actionî be ji bo para komkirinê salon sînemayê. Gor we dema niha pêşketin û kêmasiyên sînemaya Kurdî yên herî giring çi ne û bi çi ve girêdayî ne? Hûn vê çawa dibînin û çawa dinirxînin birêz Kamêran? Problem çi ye? Problem piştgirî nîne ev ji berî her tiştî kompanî çênebûne gerek nîne mesela zanî çi ne ne ku hemû tişt ser milê hikûmetê be bêje hikûmet gerek bêt para bidit hikûmet hû bikit hikûmet hû bikit li hemû dinyayê kompanî ne mesela her welatekê kompanî xwe hene ew kompaniya mesela ya li babî xwe pêştir bêxe mesela filmên baştir çê bike pera pitir qazanç bike Yani ew kompanya çênebûyne. Yani hikûmeta me dema pera dide jî yani ser me nasekine bijî ka me çiqa para da te wan para vegirîne be. Ji bo halîkariyê ku filma Kurdî çêbibe. Ew nabe xwe tên ku filmeke film eke dihatî paş re neyêtin salek du yek halî min kir du halî min kir ev nabe. Dive kompanî pişta mirovî bigirin. Kompanî li welatê me çêbibin ku sînema pêş bikevitin. Yani dewlemend, zengîn xwe bikin xwedî xwe çawa mesela ticareta şekirê û birincê eyn ji sînemayê ji xwe re bikine ticaret bazirganî wê pîş bikeve. Gelek hunermend û derênerên Kurd ji ber bindestî û nasnamaya Kurdî hunerê xwe bi zimanê din derdixin meydanê an jî di nav hunerên van de Kurdî gelek kêm e. Hûn vê pirsgirêkê çawa dibînin birêz Kamîran? Yani Mixabin zanî çi ez gelek hevalê me filmekê çêkirî bi zimanê Tirkî ye pes mirov nameka Kurdî ya tê de yan bi zimanê Erebî ye pes namek Kurdî. Ez dîsa dest xwe şêl wan dikim ku yani her tiştê wan a mesela rehmeta Xwedê Yılmaz Güney rast e ji yani bi navê Tirkiye mezin bûye mesela zanê xelatê kanê dema tu berê xwe bidê navê ala Tirkiye li ber e. Serê lê re jî yani wî wextî de wê bindestî wê zulm û zoriyê jî dîsa ve riha wî hunera wî hemû kurdî bû. Yani mirov şanazî pan dikitin. Bes niha ez barim pêşketiye ferqî ketiyê ez hez dikim her kesekî bi kurdî kar bikitin. Bi kurdî baxivin, bi kurdî karê xwe bikin, kurdiya xwe pêş bixin. Ez ê nimûneyekî ji te re bêjim. Kerem bike. Ez gelek ez êşandim. Em li Dubey bûn, fîstîvala Dubey. Em çar derhêner li ser maseyekê ji bo xwarin mêzeyekê bûn. Ez ez bûm û kak Mano Xelîl bû, Karzan bû, hevalek me tir bû û yek jî Bakur bû Rêzan. Yani ber xwe de wî wextî em her çar em min bir dîtin her ji me nasnama dewletekê çûbû wêrî. Yek ji me Iraqî bû, yek ji me Sûrî bû, yek Îranî bû. Ez jî vê yekê dibêjim. Pasportê me her yekê dewletekê bû, em çar Kurd bûn. Yani çar Kurd, bûm, çar bû. Û yani, pir pir nexweş bû. Pir nexweş bû. Di çar aliyê Kurdistanê de hêjka we got cenabê we rewşa sînemaya Kurdî çawa dibîne û yanî bandora sînoran li ser sînemaya Kurdî bi çi awayî derdikeve nav holê hûn cudatiya wan çawa dinirxînin birêz Kamîran yanî yên Rojhilatê Kurdistanê yên Tirkiyeyê yên Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dibînin yanî cuda dibin şev di fîlmên wan Hene yani mirov dizanitin mesela hemî nêzîkê hebin çîrokên wan hemû yani halê me yek e derdê me yek lê hemî yek e hemî yek e eynî eynî çîrokê me nêzîkê hebin yani tu berê xwe bê tu cudayê gelek tê navî mesela ez tu bizanin zimanê wî zarava mesela ev e bakurî ye başûrê ye bes yekê Fransî yekê Sovyetê berê xwe tê nizanitin ev e Rûsya nizanitin ev e henê jik cuda her dizanit ev Kurd e. Eynî êş û azarî tê de jîtin. Eynî keltûrî ye. Meselen zulma dewletê li ser Kurda hebû, meselen sera nasnamê bû, yanî pir hemû tiştê wan nêzîkî hev e. Nêzîkî hev e. Yanî derdê me yek e. Lê ji bo ciwanan yên ku bixwazin fîlmê bikişînin, cenabê we çi dibêje gelo? Ay ciwanek heye daka temaşe dike bixwaze bikişîne pêştirîn yanî çi dixwazî çiva çawa dest pê bikin birêz Kamîran? Ez hez dikim zanî ez bo ciwana her tim dibêjim jiyanê de ji wê baştir nîne ku pirsa bikin xwe pêş bêxitin bixwînitin têklayê çê bikin nebêje ev e henê ji filan ev e ji filan e yanî xwe pêş bêxin eleqata çêkin peywendiyên xwe bi her kesekê re çêkin. Bila ji her tiştî wî. Bi zimanî wî bitin, bi keltorî wî bitin û niha dikare filmekê çêbike li ser gundekî Kurdistanê mesela lampê çirayê wê bîn te de ku çêtir e filmekî actionî bi trompêlekê bînetin wekû Amerîka wan çike. Pê mobîla jî pê mobîla jî merî dikare fîlma bikişîne. Dikare, dikare. Pê mobîl telefona mobîlê fîlm dikişandibû. Zanî ev jî. Eke hezawî hebit hezawî hebit wê bikevit wê gihete hêvî û umêdê xwe. Ê dev jê neberdin. Mesela filmekê çêkir ne baş be yek bêje ev xirab e ne ku menayê xilas jiyana wî. Bila berdewamî be. Hêviya wî heye bigihete. Hêviyê xwe nemirînin. Birêz Kameran, şagirtên we hene gelo, ciwanên se hene wekî bên bal we, şîreta ji wan wanî we şîret bixwazin yanî çi şêvra xwe şêvra xwe bi we re bikin hene vê sac ciwanên Hene hene pir pir cara beya sê roja ji hevalekî min bazar dît got mamosta dikarim tu vî çîrokan bixwînî ka baş e an ne? Min got destxweşî lê kir. Piştre ez hatim min xwe min telefona wî kir. Min got ez tiştekê bêjme te bêjme te ma dest xweş keyfa te were an ez rexnê li te bigirim. Got rexnê bigire. Min got ev ev xelet e. Kare vê çê bike ku tu pêş bikevî. Keyfa wî pir hat. Hene yanî pirs dikin. Ez niha pir cara filma çê erê ez filma çê dikim heta 10 ciwana tên xwe pexş tên yanî bijim me çi em çi naxwazin bes em bê harîkariya te bikin. Hez dikin yanî gencê me rastî ji dil spasiya wan dikin. Pir hevalê me hene tên û bê beramber. Belê. Erê dixwazin hema kar bikin gel me bine. Belê belê birariya wan rast bike Xwedê. Niha em ji ber vîrusa koronayê yani pêvajoyeke dijwar re derbas dibin û vîrusa koronayê wekî hemû warên jiyanê bandorê li ser xebatên sînemayê jî dike. Birêz Kamîran we jî got hûn vê pêvajoyê de weke derênerekî çi dikin û wextê xwe çawa derbas dikin û yanî naka kar tune ye mal danin çi ve mijûl in gelo? Dijwar e ne? Belê her vê îsal van du heyva de ev sê çar fîsteval filmê me çoye filmê wesiyet lê bi rêya online ye heta niha Nemsa welatê Nemsa dest barim heftiya were. Film dîsa fîsteval e li Berlînê bû. Me nikarî em beşdar bibin biçin ji ber vayrusê. Her dîsa bi em li malê xwe de em pitir bi zarokê xwe ve hatine girêdanê. Bi nivîsînê. Mesela erê bi nivîsînê yan dikarim bi mobaylê tiştekê çê bikim biçime gund ez pitir jiyana gund hez dikim. Li wir min baxçe heye çê dikim, çandin dikim. Wextê xwe diborînim. Lê Zaxo bajarekî mezin e biçûk e gelo? Ne ne pir mezin e biçûk e. Barim nüfusa wê nav de belkî 200,000. 200,000 hemû Kurd in erê kekî Kamîran? Erê erê hemû Kurd in. Bes Krîstiyan tê de ne, Êzî tê de ne, pir ol e. Yani bajarekî pir rengîn e. Ermen pir tê de ne. Zanîngehê tê de heye kekî Kamîran? Zanîngehê yanî Belê? Zanko tê de hene zanko, unîversîte. Erê erê unîversîte heye çend sala unîversîte heye çemê Xabûrê heye pir xweşik e nîva bajêr derbas dibit û ez bawerim ne pir 20 kîlometr bajarê Silopî ew Cizîrê nêzîkî me ye meselen ser sinûrê Rojava ne. Erê coğrafyata Zaxo pir xweş e. Çend kîlometre dûrî Hevlêrê ye kekê Hevlêrê ez barim bi rêya trompêlê em du saet û nîv diçin 400 kîlometre ez barim me dûr e. Erê Duhok nêzîkî me ye Duhok 50 kîlometre. A Duhok nêzîkî we ye. Na ez Duhok nêzîkî me ye. Belê na êdî ez derbasî be pirseke dawiyê bidim min we îro westand. Pirseke wisa birêz Kaviran li gor ve ji bo sînemaya Kurdî pêş keve û di nav pêvajoyê de berhemên sînema Kurdî bi cî bibin yanî cihê xwe bigirin divê kîjan gav bên avêtin çi gerek bê kirin ku sînema Kurdî pêş de here gelo? We got kampaniyekî ke pere la pere gereke de Erê tonê çi ya giring ew e ku hikûmet pitir çavê xwe bide mesela unîversîteya meselen peymangeha workshopa gencê me fêr bikin yanî ku zanîngeh elûka rê lê xweş bike piştre jî bazirganî kompanî xwe filmên kurdî bikine xwedî. Ev her du rê pir giring e û televîzyonên kurdî qîmetî bidine derhênerên kurd drama kurdî, sînema kurdî, filmê wan a ji wan bikirin, nîşan bidin. Niha televîzyon. Yek ji wan ne alîkar e. Mesela bijî filmê xwe bidê filmekî pir dirêj be gelek gele ez bar nakim 2000 dolara bide. Yên mirov ne mecbûr e filmê xwe bi sanehî ji wisa yani zehmetê pê ve bê tişt. Filmê Kurdî televîzyona Kurdistanê de kêm dibine weşanê erê kekê kitabê re. Pir kêm, pir kêm in. Ez vê dawî televizyona War TV heye, mala wan ava ku çend filmên Kurdî nîşan didin, yani xelkek jî hez digitin. Beriya ve çend sala gerek we kiribane, xelk fêrî dîtina filmê Kurdî kiribane. Bila filmê wan giran kirîbane, bila ku wan ji qîmetê filmê xwe zanîba, qîmetê xwe bizanîba. Belê gotinê we rast in pê yanî destpêkê de gerek kadroya amade bike yanî kadroya hunermendan, Kadro bime. Belê derêneran, senarîstan, senaryo kî dinivîse yanî gerekî kadro hebin û kampanyekî mezin çêbe wekî alîkariyê bidine derênerê me kekê zanî çi va berî ku ez bernamayê digel we amade bikim min dereqa we gelek ciya xwendiye min temaşe dikir rûpêla we jî min şopand min dît wekî mirovekî welathez in milethez in ser yanî pozbilind nînin mirovekî adil yanî maqûl û hezkiriyê miletê xwe welatê xwe û fîlmê we kengê min şopand hemû bandoreke mezin ser min çend fîlmê we şopandin min temaşe kirin ez gelek gelek kêfxweş im birêz Kamîran ku min we nas kir bira pir rastî jî ez hêvî dikim wekî çika ve çika karî malpereriya teze jî yanî kîrê festîvala Moskowê çê dibin em ê hev din hev din wekî hûn jî beşdarê vê kîno festîvalê yê li Moskowê bibin. Bira Rûsya Rûsya zanî bazara Rûsya pir mezin e 150 mîlyon kes tê de dewletek mezin e û gelek derênerên Kurd beşdar bûn û ez ê Ez hêvî dikim ku vê ev yek çêbe cenabê we wê beşdarî festîvalê be fîlmê xwe û fîlma we fîlma fîlmê we fîlmê we wê xelateke me hêja werbigirin. Ez gelek gelek Memnûnî me spas ji bo hemû hevala spas bo rêya taze serkeftin ji we re. Bi rastî ev rêya taze berî çendî sala dema behsa rojnama rêya taze dike Yani her tim bîra me bi rastî jî yani. Rojname başka ye em navê yani em rojname ye 80 sal zêdetir e di veşanê de ye. Naveke bilind lê ev ji re jî serkeftinê dixwazin ya me malpera ya teze kekê Kamîran ez dîdara we nabim gelek spas û bala we hezar caran ji bo derfeta ku we da min û dubara spasiya cenabê we dikim. Ji bo keda ve serkeftinê mezin di kar û jiyana we de Serkeftin bu sağ bimînî xweşiyê de silav bo hemî hevala sağ Rêz hurmet ji wan eger kêmasîkî jî hebû biborînin. Sağ mala we ava mala we ava em mêvan kirîn mêvaniya we şad bû Bimînin xweşiyê de malbata we jî silav bikin zarokê we jî silav dikin bimînin di xweşiyê de nivî dikin zûtirîn dem em ê fîlmeke we nû bibînin. û em ê we Moskowê jî û bi beşdarî kînofestîvala Moskowê bibin. Serkeftin ji we. Sax be, serkeftin, serçavên. Gelek spas Şev baş, serçavên, sax be. Temaşevanê ezîz weşana me îroyê temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Tirkiye berpirsyarê weşanê Maruf Aslanov e. Hetanê weşaneke din û mêwanê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.